پشتی 11 سالان کۆمکارە عەرەبی دجivînek xwe ya awirte de biryara vegera rejîma Sûriyê ji bo civîn û saziyên Komkarê da. Di dema ku helwestên welatên cîhanê derbarê biryarê de cuda ne. Amerîka nerazîbûna xwe nîşan da, Rûsya jî erênî nirxand. Gelo Kurdên Sûriyê çawa vê gavê dinirxînin. Di vê hefteyê de hate ragihandin ku fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk serdana Ebûzebiyê kiribû. Beriya wê jî rêveberiya xweser înisiyatîva çarak siyasî ji neh xalan ragihand bû. Li gorî şopîneran got cara yekem e gonerînên rêveberiya xweser nêzîkî siyaseta nû ya welatên Ereban ji bo Sûriyê bûye. Meclisa Sûriya Demokratîk mesede gonûnertiya derve ya Hesedê dike bi daxuyaniyeke nivîskî got ev gav erênî ye lê heger bikeve xizmeta çara siyasî ya 22/5 de. وەکە گاوێکی ئەرینی ئەم دەبینن ji ber ku êdî belkî rêl ber çareseriyê werî vekirin lê ema bi rastî jî eger çareserî hebe li vê welatê divê ku hemû aliyên ku menî yani berpirsiyar ber vê pirsgirêkê ve hemî alî hazir bin. Di sala 2011 de ji serhildana gelêrî li Sûriyê got ve guherî şerekî navxweyî çend welatên Erebî bi serkêşiya Erebistana Siûdî baylozxaneyên xwe li Şamê girtin û baylozên xwe ji Sûriyê vekişandin. Ji ber nerazîbûna li hember zordariya rejîma Sûriyê her wisa piştgirî dan opozîsyona Sûrî. Îtilâfa Opozîsyona Sûrî niha vê gava Komkara Erebî ji bingeh de red dike û bi daxuyaniyeke ev biryar weke teslîm binav kir. Kurdên di nava opozîsyonê de vê gavê bi nakokiyên navxweyî yên navbera Îtilâfa Opozîsyona Sûrî de girê didin ku hêviyên welatên Ereban di opozîsyonê de nemane. يعني إما بنرينا مدى أوبوزيسيون آلية كي مهم هالدقريج فشلا يعني حل مسألة سوري أوجي بشكل يعني على الأقل معارضة سوري حتى أنها نكري وبديلة كي ديمقراطي بيشكش بكش مجتمعي دولة Kurdên Sûriyê diyar dikin ku ew bi wê gavê re ne lê heger şer were rawestandin û aramî were spandin. وازن جماعة عربي چارەسەری کێژێ ئەزمێر ببینێ والله إن شاء الله تشكي باش به إنه حلك منطقة قشر بدانين. Ev biryar berî 10 rojan ji lûtkeya Erebî godê di 19 Gulanê de li Erebistana Siûdî were li darxistin. Sekreterê giştî Komkara Welatên Erebî Ehmed Ebûlgeys di konferansekê rojnamavanî de piştî civînê got dibe ku Esed beşdarî lûtkeyê bibe eger ew dixwaze wisa bike. Zana Umar dengê Amerîka Qamişlo.